بەشداریە ئەمریکا di konferansê nêfneteweyî avadankarina Iraqê de li Kuwêtê berçav bû û karbidestên Emerîkî bawer dikin ku ev pêngaveke diye di şerê nehiştina komela Dewleta Îslamî Daeş de. Tu dibînî pirastî tevaya cîhanê têd alîkariya Iraqê heta li ser pêxwe raweste. Dîtina 10 salan ji bo avedankirinê hatiye daiştin û ji bo rakêşana karsaziyê. Ev destpêk e, serê rêkê û destpêkek handere. Di hevpeyvînekê de digel dengê Amerîka Brit McGurk pêşvenerê taybetê Serokê Emerîkî ji bo şerê dijî Daeş got, Amerîka alîkarê jimare êke ji rewşa mirovaniya Iraqê re û ji bo aramkirina ewlehiya Iraqê jî. Lê rolê welatên herêmê yê herî giring e ji bo nehiştina wêrankariya Daeş durist kirî û birîna rehên wê komela terorîstî. Ev bejdariya herêmî berî çend salan nebû. Qencî ji hikûmeta Ebadî re ye. Vê hikûmetê xwe gihand û pir durist kirin. Cara êkê di 10 salan de Erebistana Sewdî sinûnên xwe gel Iraqê vedike û tevaya welatên dî jî. Ev guherîne giring e em ji bo şerê Daişê hand didin. Hewlên diplomasiyên Amerîka li ser astê cîhanê û yên hikûmeta Serokwezîrê Iraqê Heyder el-Ebadî li ser astê cîhana Erebî û Îslamî sedemê pêkînana mezintirîn hevbendiya nêfneteweyî ji 75 endaman. Ev mezintirîn hevpeymaniya cîhaniya dîrokê de bû bersînga gefeya Daişê û rawestandina îdeolojiya wan. Peyama wan jê derên wan yên diravî û çekdarên wan yên biyanî. Em di vê rêkê de berdewamîn û ev bi dawî nehatiye. Brit McGurk pêşvenerê Serokê Emerîkî ji bo şerê Daeş dibêjin li demê ku divêtin tawan û hovatiya Daeş li bîra xelkê cîhanê bimîne, divê kar bêkirin ji bo dadgehkirina berpirsên wan tawanan. Em tena nabin û narawestin. Ne ji bo jinavbirina van dijminan lê heta piştrast bîn êdî ew navegerin û ew gihişne cizayê xwe. Hûn dibînin li Sûriya ew li rêkên revê digerin. Me 400 çekdarên wan yên biyanî girtin. Em li sersûzên xwe ne ku dadwerî cih bigire. Karbidestên Iraqî karî digel saziyên draviyên cîhanê dikin ji bo rîforman û cêbicêkirina nexşeyekî 10 salî yê avedankirinê. û dibêjin ew li konferansê Kuwêtê kardarên cîhanê dixwazin welatê xwe lê alîkariya dravî ji wan naxwazin.